Gelê Rojhilata Navîn xwedî dîrokeke qedîm ya ku bi ruhê welatparêziyê hatiye neqişandin e. Mirovahiyê kêlî bi kêlî şahidiya dîroka berxwedanan kiriye. Ji bo vê jî gelê xwe bi têkoşîneke bê eman parastine û dayîne jiyîn. Mirov dikare yek ji van berxwedanan li welatê rojê berxwedan û şoreşa Rojavayê Kurdistanê bibîne. Di nava vê şoreşê de gelek keç û xortên dilwêrek ji bo bidestxistina mafê xwe yê destpêka şoreşê heya roja me ya îro bi bîr û baweriyeke bê emsal têdikoşin. Hevrê Avaşîn jî yek ji wan zarokan e ku di nava şoreşa gelan de li warê berxwedana serdemê li Efrînê di nava malbateke welatparêz de ji dayik dibe. Bi temenê xwe yê ciwan di nava malbat û rêhevalên xwe de bi sekna xwe ya paqij û durust tê hezkirin. Ji zarokatiya xwe heya mezin dibe bi çîrokên egîd û gulîsorên welatê xwe ve mezin dibe. Ev di xeyalê wî yên zaroktiyê de dibe daxwazeke ku çi dibe bila bibe encam wê gihandina armanc be. Bi vî bîr û baweriyê hevrê Avaşîn di yekê rêbendana 2018 de tevlî nava refên azadiyê dibe. Navê min Avaşîn Efrîn e. Navê min ê malê Ezîz Hesên e. Navê bavê min Îdrîs e. Navê dayika min Sebah e. Bûna wisa yanî canekî pir xweş e, canekî wisa pêrûz e. Yanî însanekî wisa ne poşman me were tevlê bibe. Canekî wisa ê ked e, kedkar e yanî. Min pirdî çû nazdara Evîna te berda bû dil min jê re nekir ti çara Axa te sê roj ew here Deşt û mirgin te cinnetin Ava te pak û kewser e Her bûst bi nirx û qîmet in. Efrîna min, evîna min, can û êşa vî dilî. Xec û zînî, tu şîrînî, him derman û him kirî. Him derman û him kirî. Hevrê Avaşîn yek ji wan keçên leheng e ku şahîdiya gelek berxwedanên dîrokî mîna berxwedana serdemê ku di mêjiyê we de bû nexşa pelên darên zeytûnê û xwedî li xwîna şehîdan derketin. Her wiha Hevrê Avaşîn bû şopdarê xeta Zîlan û Berîtanan. Ji bona xwe vê xetê her tim bi destxistina serkeftineke didît. Di xeta birdoziya rizgariya jinê de xwe kûr dikir û bûyîna şervanekî serkeftinê ji bona keça ciwan dibe rêya jê venegeriyê. Sedema herî esasî yê ku hevrê Avaşîn ber bi şoreşê ve rê dikeve, tecrîda girankirî ya li ser Rêberê Gelê Kurd e. Tecrîda li ser Rêbertî û êrişên dewleta Tirk yên bê perwa di keça warê berxwedana serdemê Avaşîn de hêrs û kîna tolhildanê mezintir dike. Belkî min seroketî re cuyan nekiriye lê ema xeyalê min herî mezin bikaribim seroketî bibînim û hinek tiştê xwe pê re bêjim. Rastî jî wisa hesret dilê min de maye ku ez seroketî bibînim. Hevrê Avaşîn weke keçeke ji warê Çiyayê Kurmênc e, bi çanda berxwedan û bi hêza jina têkoşer ji ciwanên welatê xwe re bû sembola fermandareke ciwan. Avaşîn di dil û mêjiyê xwe de hîs dike ku her ku ji bo welatê xwe ket dide, nêzîkê azadiyê dibe. Ji ber ku dizane bê ket azadî nayê bidestxistin. Hevrê Avaşîn di hevaltî û sadebûna xwe de di dil û hişê rêhevalên xwe de şopên sekna jineke dilwêrek dihêle. Xweşikbûna fikrê keça bedew di sekna wî ya jîr de jî çalak dibe. Tekoşîna bê emsal ya jinên şoreşger her ku deng vedide, dagirker ji ehlaqê mirovahiyê bêpar mane, berê xwe didin qetilkirina van şoreşgeran. Ev aqlê dagirkerî her tim li hemberî seknên bîna avaşînan dilwêrek muhra xwe li dîrokê dixînin, matmayî dimîne. Ma kîjan wîjdan dikare xwe li hemberî rûkeniya gulîmorên mîna rojê bedewîn bisekine? Li hemberî rûkeniya gulîsorên vî welatê mirinê ji hatina xwe şerm kir. Hevrê Avaşîn bi komekî hevrêyên xwe re dema ku êrişa dewleta Tirk li ser herêmê çêdibû, Avaşîn bi hevrêyên xwe re berê xwe didin çeperên herî pêş ya şer. Hevrê Avaşîn û hevalên xwe Hetanî hinasa dawî bi qehremanî li beramberê dijminê namerd şer dikin û tevlî karwanên nemira dibin. Ji bona me riya teslîmkariyê tune ye, riya serkewandinê tune ye, riya berxwedanê û riya têkoşînê heya dema xwîna dawê em bidin heve. Ez şehîdekî bênav im, Turba min nexuya ye. Şevek teqîn û nalîn, Stêrka min rêjiya ye. Ez şehîdekî bênav im, Turba min nexuya ye. Şevek teqîn û nalîn, Stêrka min rêjiya ye. Belkî li serê çiyakî, belkî li ser zinarekî, li ser darek qizwanî min avî xwe kolayî. Belkî li serê çiyakî, belkî li ser zinarekî, li ser darek qizwanî min avî xwe kolayî. Mirina bi mêranî xweştir ji bin destayî. Mirina bi mêranî xweştir ji bin destayî. Ez im şopdarê derwêş û edûleyan, warê berxwedana serdemê, ez im şoreşger û evîndarê azadiyê. Ez im hêrsa tolhildana êşa zarokên pêxas, ez im delala li ber dilê dayika xwe ya xwedawend, ez im, ez im gulî sor û bedewa welatê xwe ya rengîn, ez im sozdara pêkanîna xeyalan.